داخویانیش بۆرایە گشتی دێ هەموو ئێرێشێن کو لە جیهانێ تێنە قەوماندن پرانیە زارۆکان دبن قوربانی û bi taybet di êrişên ku dewleta Tirkiya dagirker li ser herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê dide meşandin û di encamên van êrişan gelek zarok jiyana xwe ji dest dane û ji sedî ji heştê zarok jiyana xwe ya zaroktiyê dûr ketine ji ber ku zarok rojane rastî tundî lêdan tecawüz têne kirin di dîroka dehê meha daha 2024 di encamê êrişa dewleta Tirkiya dagirker li ser gundê tehna a mezin ya girêdayî min bicê du zarokên bi temenê xwe yên 5 û 9 salî jiyana xwe ji dest da û sê zarok jî birîndarin. Ev bûyer ne bûyera yekem e ya ku li herêmên me tên kirin û zarok dibin qurbaniyê van êrişan rojane bûyerên wisa têne qewmandin û li ber çavên her kesî û bi bêdengiyekî giştî bi navê rêxistina stêrk ya şopandin û parastina mafê zarokan û bi navê hemû zarokên Bakur û Rojhilatê Sûriyê em bang lê hemû hêzên navtewî dikin ku li ser erkê xwe bisekinin ew erkê ku li ser ezmekirin da ku hemû zarokên cîhanê biparêzin û soza xwe pêk bînin û êrişên ku li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê bidin sekinandin. Rêxistina stêrk ya şopandin û parastina mafê zarokan 12 meha daha 2024